Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 642 beşê erebî û hejmara 183an beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yên nû derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Kopiyeke elektronî ji rojnameyê jî gihiştiye ber destê Rêbaz News. Di rûpela yekem ya rojnameyê de nameya Serok Mesûd Barzanî bi bûneya 32emîn salvegera koçbarkirina Doktor Nûredîn Zaza, daxuyaniya ENKSê ku daxwaz ji civaka navdewletî kir grûpên çekdar ji serê Kaniyê, Girê Spî û Efrînê werin derxistin. PDKSê di nameyekê de şîna xebatkar Derwîş Sado dike. Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya PDKSê şîna xebatkar Ednan Ramadan kir. Brûska Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya PDKSê bi bûneya koçbarkirina Baba Şêx, serbarî gotara destpêkê ya rojnameyê li jêr sernavê Dûrbûna dîrokî ya pêkhateyan, gotina kêmnetewbûn sitemiyek e, cihê xwe digirin. Di rûpela duwem de ji rojnameya Kurdistan, raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ya meha Eylûna borî, malbata serkirdeyê koçbarkirî Mihemed Emîn Ebas brûskek spasiyê arasteyî hêzên pêşmergeyê roj kir, PDKSê şîna xebatkar Ednan Beşîr li zêdê wî kir. Herwiha hejmarek çalakî û civînên ENKSê û PDKSê hatine belavkirin. Di rûpelên sê û çaran de ji rojnameya Kurdistan ku ji çalakî û raportan re hatine dabeşkirin, PDKSê 32emîn koçbarkirina xebatkar Nûredîn Zaza li Swêsrayê vejand, 27emîn salvegera koçbarkirina kesayeta niştimanî Osman Sebrî, salvegera 58an ya amara faşîst li Rojavayê Kurdistanê li dijî Kurdan cihê xwe girtine. Rewş û pêşhateyên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî, rewşa Herêma Kurdistanê, rewşa kampên penaber û derbideran li Herêma Kurdistanê û Ewropayê, raport, lêdwan, çand û huner, şirove, nerîn û helbest, gotarên siyasî û civakî, babetên girêdayî civak û tenduristiyê di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 183an de ji beşê kurdî yê rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di rûpela yekem de babeteke nivîskar Şîlan Ehmo li jêr sernavê Bi vekirina dergehên li gel deverên rejîmê rewşa tenduristî zehmettir dibe, cihê xwe girtiye. Derbasbûna 28 salan li ser şehîdbûna pêşmerge û xebatkar Elî Omer Xelîl ku bi pênûsa nivîskar Emel Hesen hatiye nivîsandin, di rûpela sisiyan de hatiye belavkirin. Di rûpela çaran û dawiyê de ji rojnameya Kurdistan ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin, nivîskar Nezîr Gumuş dîwaneke Mela Sîracedînê Xelîlî belav dike û li jêr sernavê Divê berhemên wendayî bên rizgarkirin cihê xwe digire. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.